Bi rastî jî ger ku mirov tê de kûr here wê bizanibe çima Tirkiye ji destpêkê de dest li axa Sûriyê werda. Îro roj dewleta Tirkiye li dû pêkanîna projeyên xwe yên li vî welatî, li Sûriyê ye. Vê gavê behsa bûriya gazê ya Tirkiye Sûriyê dike. Wezîrê wê yê Enerjî û Çavkaniyên Xwezayî dibêje ku wan dest bi şandina gaza xwezayî ji bo Sûriyê kiriye. Wezîrê Enerjî û Çavkaniyên Xwezayî yê Tirkiyê ragihand ku wan dest bi şandina gaza xwezayî ji bo Sûriyê kiriye. Li gor wî vekirina xeta boriya gaza xwezayî ya Tirkiye Sûriyê pêk tînin û da zanîn Qeter û Ezerbaycanê jî di projeyê de cihê xwe digirin. Her wiha dîa kir ku ew ji sala 2017 ve ewlehiya enerjiyê ya Efrîn û Idlibê pêk tînin û da zanîn ew vê gavê ji heşt xalên cuda ceyranê didin Sûriyê. Wî anî ziman ku gaza xwezayî ya ji bo santralên elektrîkê yên Helebê divê bi xeta boriyan ji Tirkiyê were şandin. Di dawiyê de wezîrê Tirk diyar dike ew ê gaza ku ji Azerbaycanê jî tê bi ser Kilîsê bidin Sûriyê.